Bi rastî jî vê 28ê vê mehê roja Yekşemê wê li Kongreya Sezayê Karakoç yê bajarê mezin ê Diyarbekirê em ê programekê organîze bikin, li dar bikin, bernameya bi navê Kurdî Dibijêrim. Her wiha tê zanîn ku her ku serdema mektebê bi dawî dibe, ji bo dersên bijarte kampanyayên bi vî rengî di nav girseya Kurd de tê lidarxistin, çê dikin. Em jî wek navenda Hudaparê, Serokatiya Karên Perwerdehiyê me hewl da ku em jî ji bo vê kampanyayê kampanyayekê bidin ber xwe û li ser zimanê kurdî tevgerekî çêbikin. Ji ber vê çendê me xwest ku bi vê panelê em di nav gelê xwe de li ser zimanê xwe, li ser zimanê dayikê hişyariyekê çêbikin, hişyariyekê pêk bînin, hişyariyekê bidin gelê xwe. Ji ber vê çendê em ê panela xwe bi axaftvanên xwe yên cûr bi cûr û hêja em ê pêk bînin, li dar bixin. Ji ber wê çendê programa me, bernameya me, mexseda wî ya dawîn hişyariya gel e ya li ser zimanê xwe. Her wekî ku tê zanîn ziman hêlîna bîr û bîreweriyê ye, ziman hêlîna dil bi xwe ye, ji ber vê çendê hem dîrok, hem bîr û bîrewerî û hem jî hişmendiya gelbûn, miletbûnê bi saya ziman xwe digihîne nifşên bi dû xwe. Yani ji ber vê çendê ziman li ciyekê hêja ye, li ciyekê giring e û ji ber vê çendê divê em wek miletê xwe xwedî li zimanê xwe derkevin, xwedî li bîr û bîreweriya xwe derkevin, xwedî li hişyariya xwe, li hişmendiya xwe derkevin û li dîrok û li çand û li zimanê xwe derkevin. Ji ber vê çendê em vê bernameyê pêk dînin. Em dixwazin ku gelê me ji her hêlên gelê me, ji her aliyên gelê me, ji her qismekî gelê me bi coş û kelecan, bi dilcoşî, bi dilxwezî beşdariya vê bernameyê bibin. Yani tevlê vê bernameyê bibin. Em vê yekê ji gelê xwe re dixwazin û em gaziyê gelê xwe dikin. Em dibêjin ku li zimanê xwe xwedî derkevin, zimanê xwe muhefeze bikin, zimanê xwe biparêzin, zimanê xwe bigihînin pêşeroj û dahatûya xwe, îstîkbala xwe ji ber ku ziman hem mîras û mîrate ye ji paşeroja me û hem jî wasîte ye ji bo pêşeroj û îstîkbala me. Em gelê xwe vedixwînin, dawetê vê bernama xwe dikin bi dilcoşî û bi dilsoziyeke mezin.